Selamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Birayê ezîz, hevalê bi rûmet, qisûrê mêze neke wala pirsgirekek teknîkî çêbû. Em hebekî dereng ketin û hebekî me jî programa me jî nav hev ket. Ji bo wî em lêborîna xwe dixwazin. Me îşev dîsa Seydayê Ezîz bi rastî jî wextê wî tune bû û westiya bû jî me dîsa eciz kir anî hat vê dera. Lewra mişkilekî yanî pirsgirekekî me bi rastî jî muhim heye. Yanî ku wexta me qala dîn kir, dîn çi ye ku wexta em dîn û kurd yanî îslam û kurd dibêjin gelo Her dem li ser navê dîn kurd hatine kuştin û ji bo wî jî kurd hem bûye dijminê xwe hem bûye dijminê dînê xwe. Li ser vî heqîqeta hanê em baş fêm bikin me ji bo wî Seyda aciz kir anî hat. Seydayê min tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî şêxê min tu baş î îşala em te guhdarî dikin. Spas, Xwedê ji te razî be kekê Mela Yûsef, Xwedê Teala tewfîqê bide înşallah. Wek gotanî ziman yani daxwaza lêborînê dikin ji dost û heval û kesên ku li me guhdar dikin. Yani nizanim Mela Yûsef hê jî ez bêjim belkî hin dost heval dinivîsên ku deng tune ye. Ez nizanim ka çi qederî ew gotin cihê xwe de ye. Hêvîdar im yani ku teknîka te ser rast bûbê. Wala şêx li cem min baş e hemû tişt baş e înşallah teala deng tê gelo heval dikarin ji me re bibêjin. Dostekî ji te re nîvisandiye dibêje de deng nîne. Nizanim te tu xwedanê bernameyî teknîk li cem te ye. Belê şêxê min wala li cem min pirsgirêkê nine dengê te baş tê min ez li vê dera jî Binêrim ka di weşanê de. Tamam, berdewam ke Mela Yusuf, ez bêjim dost heval îşaret kirin got deng baş e. Fe ez bêjim min xelas pirsgirêka deng wê nebe înşallah. Belê. Belê Tamam, şerê me spas te godarî. gelî dost û hevala ku we ji me re alîkar bûn, we ji me re îşaret kir ku deng baş e, Xwedê Teala ji we razî bê. Spas bo te jî Mela Yûsif ya rast em westiyane jî lê em ê înşallah karibin hinek xizmeta miletê xwe bikin. Tiştê got te yanî fikra got hestkiriye got şirove bike bidê xuyakirin înşallah me karibin ku alîkar bin bizna Xwedê. Kerem ke. Şêxê min niha ku wexta em behsa dîn dikin ku dîn yanî îslamê em bikin bi taybetî. Îslamê bi rastî jî di çavê miletê Kurd ê îro de yanî îslam dijminê Kurd e, îslam bûye asteng ji bo pêşveçûyîna Kurd, îslam lewra li bi ayet, bi Quran, bi îspat, bi mela hemû tişt Kurd kuştinin, Kurd qetil kirinin ku wexta Kurd jî li wî bi çavê bi wî mejiyê li Îslamê dinêri, dibê wela dijminê me yê herî mezin û Quranê dikin dijminê xwe, pêxember dikin dijminê xwe, Xwedê dikin dijminê xwe, yê ew kirinin dijminê Xwedê wan nabînin, xwe ji bîr kirinin. Îja ez dixwazim berî vî tişta hanê tu ji me re behsa Îslamê bikî, yanî Îslam çi ye û Îslam di civata Kurd de yanî di jiyana Kurd de Qîmetê wî, ciyê wî çiqa tiştekî muhim e. Tu di wê derê de dest pê bikî înşallah teala em wekî din sewalê xwe ji te bikin. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif. Bêguman mixabin îro di civata xwe de em dibînin yanî ku hin kes hene yanî xwe meşgûl dikin bi şerekî ku qîmetê wê nîne yanî pirs yanî qezenca wê jî nîne. û ji bîr dike ku exlebê miletî wî jî misilman e, dijminatiya îslamê dike û misilmantî ji xwe re dibînê wek dijmin. Û evna karekî ne di cihê xwe de ye, karekî ne rast e, mixabin jî girêdayî ye ku bi hin seqafeta ku standiye bêyî ku li ser wê seqafeta ha jî bisekinê. Dînê îslamê dînekî umemî ye, dînekî alemî ye, cihê her însanekî û her miletekî jî tê de heye. Destpêkê de dînê îslamê hurmetê digirê, qîmet digirê ji her însanekî re madam însan e. Bêyî ku li rengî wî meyze bike, bêyî ku li zimanî wî meyze bike, bêyî ku li ola wî meyze bike, însan wek însan cihê qîmetê ye di Qur'ana pîroz û hedîsên pêxember de eleyhîsselatu wesselam. Her yek ji me jî dikarê vegerê ayeta Qur'ana pîroz bixwênê. û jê re bê diyarkirin ku çawa dînê Îslamê yanî qîmet û qedir daye însan hema însaniyeta wî na tenê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Ev ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin çawa Xwedê Teala qîmet daye însan, ew însanê hay ku Xwedê Teala tekrîma wî kiriye, tefdîla wî kiriye li ser gelek mexlûqatên ku Xwedê Teala xuluqandiye û Xwedê Teala ev kewnê ha jî kiriye bin xizmeta wî de tesxîr kiriye ji xizmeta wî re. Di eynê weqt de dînê Îslamê jî hatiye ku ew cudabûna di navbeyna xelkê de yanî biratîkê çêkê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê Ya eyyuhennasu inna xelaqnakum min zekerin we untha gelî însana, gelî xelkê me we xuluqandiye ji nêr û mê, ji jin û mêr we cealnakum şuuben we qebaîle û me we eşîr û netewên cuda cuda xuliqandine lîtearefû ew cudabûna ku di nav we de ye ji bo xatirê ku win karibin vê dunya hana ava bikin bi tifaq, bi biratî, bi mehebet, bi dostanî û ew meselê qîmet li cem Xwedê Teala înne ekremakum îndellahi etqakum û ew zimanê ku cuda cuda ye me we xuliqandî, ayeta Qur'ana pîroz dê diyar kirin, We min ayatihi xelqus semawati wel ard we ixtilafu elsinetikum we elwanikum. Ev cudabûna rengê we, ev cudabûna netewê we, ev cudabûna zimanê we, ev hemî jî ayet in ji ayetên Xwedê Teala. Fe dînê Îslamê Di destpêkê de li vê rengbûna beşere û însaniyetê di olê wa de, di rengê wa de, di zimanê wa de bi qîmet û bi qedir jî lê meyze dike. Ne meqûl e, ne mumkin e ku dînê Îslamê cihê her miletî tê de hebe, rengê her milet tê de hebe, zimanê her milet cihê xwe tê de bigire, ille miletê Kurd tenê mehrûm bibin. Mumkin nîne. Ji ber vê yekê heta di dan û standina Pêxember eleyhi selatû weselam te meyze dikir ku ew cudabûna xelkê bi rengê wan a bi zimanê wan jî li civata Pêxember eleyhi selatû weselam peyde dibû. Însanê me yê Kurd muhtacê însafekê ye, mihtacê ku mêjiyê xwe nexê bin mêjiyê wan kesên ku dixwazin dînê Îslamê bi dijmin bidine naskirin, bi rengekî însaf karibin vegerin hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam, vegerin ayetên Qur'ana pîroz, vegerin jiyana Pêxember eleyhî selatû weselam ku em jê re dibêjin sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam. Her yekî ku munsif bê li civata Pêxember eleyhî selatû weselam meyze bike wê bibînê ku li civata Pêxember eleyhî selatû weselam li ser milekî wîna Selmanê Farisî hebû, di rex wî de Bîlalê Hebeşî hebû, di rex wî de Suheybê Rûmî hebû, di rex wî de Cabanê Kurdî hebû yan jî Gavanê Kurdî hebû, di rex Ebû Bekr û Umerê Qureşî û Ereb bûn. Ti carî win nabînin di hedîsên Pêxember de eleyhîsselatu weselam, di sunneta Pêxember eleyhîsselatu weselam ku Pêxember ji Gavanê Kurdî yan jî Selmanê Farisî, ji Bîlalê Hebeşî, ji Suheybê Romî xwestiye ku xwe bihelênin, xwe bixine nav civata Ereba de, Ew netewa we, ew qewmiyeta we ku Kurd in, Faris in, Rûm in, Hebeş in, bihelênê winda bikê. Di eynê weqt de win nabînin ku di civata Pêxember de eleyhîsselatu weselam ji ber ku Bîlal Hebeşî ye, ji ber ku Gavan Kurd e, ji ber ku Suheyb Rûmî ye, win nabînin civata Pêxember de xudanê qedrê diduwan e. Na na, nê her tim bibînin xudanê qedrê giran in. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsa wî herî meşhûr e, dibê Selmanu minna ehlel beyt. Em musulman me ew qîmet daye wî Selmanê ku netewa wî ne Ereb e, li ser wî zilamê ku di civata Ereba de xudan qedr bû û amê pêxember e Ebû Leheb, amê pêxember eleyhi selatû weselam, Qureşî ye, Ereb e, Haşimî ye, tevlî wê yekê qedrê Selmanê Farisî, Gavanê Kurdî, Suheybê Rûmî, Bîlalê Hebeşî qedrê wîna li ser wan kesên ku Behwerî Pêxember eleyhi selatû weselam neanîn, tevlû ku Qureşî ne, tevlû ku Ereb in, tevlû ku ji malbata Pêxember eleyhi selatû weselam. Dînê Îslamî û nabînin ku ayeteke Qur'ana pîroz hebê tê de yan jî hedîsekî çi gotina Pêxember, çi fi'lê Pêxember, çi teqrîra Pêxember eleyhi selatû weselam û ti carî nabînin Dijî miletê Kurd, Pêxember eleyhî selatû weselam qîmet daye vanqa netewe. Ji ber vê yekê piştî 1400 salî hê misilman nas dikin ku Bîlal Hebeşî ye, netewa wîna nehatiye guhertin, Suheyb hê Rûmî ye, netewa wîna nehatiye guhertin, Gavan Kurd e û netewa wî nehatiye guhertin, dînê Îslamê ewna nehelandiye. Musulmantî wextê ku derbas bûye nav civaka miletê Kurd e, miletê Kurd raşt ne vê behweriya hana bi hezkirin, bi qîmet, ne wek ku ew kesê ku dibêjin dînê Îslamê bi şûr derbas bûye civata Kurd e. Mixabin ev kesê ku bi vî rengî diaxivin yanî ya ji hiqdekê diaxivin ser Îslamê yan jî ku ti melûmatê way tarîxî nînin. Divegerin van pirtûkê ku di van 20 salê dawî de hatiye nivîsandin. Kekê Mela Yûsif ji bîr neke ku miletê Kurd dîroka xwe nenivîsandine. Dîsa dubare dikim, miletê Kurd dîroka xwe nenivîsandine. Her tim dîroka Kurda bi destê xeyrî Kurda hatiye nivîsandin. Em xwe şaş nekin û vegerine er yekî ku bixwazê dîroka Kurda binivîsênê feqîrê pirtûkê Kurda ye. Yanî em Kurd belkî yanî gelek gelek ev sed ber 150 ber ev 200 sal ji bo xatirê we bê bi heger me dest nivîsandina dîroka xwe kiribê. Em behsa destpêka hatina Îslamê bo civaka Kurda dikin berî 1400 salî ti pirtûkê me nînin, ti dîroka xwe me nenivîsandiye, ê ku dîroka me nivîsandine xeyrî Kurd in. Û di wir de hatiye diyarkirin bi rengekî gelekî ciwan ku miletê Kurd raştiye dînê Îslamê bi hezkirin ji bo xatirê ji bin zulma Farisa derkevê. Tê bêjê ma musulman şûr derbas nekirin nehatine welatê Kurda, ez nakarim xwe bixeşimên û bêjime te na newlo ye. Rast e musulman şerê wê mentiqê kirine lê ne bi navê Kurda kirine. Em xwe ji bîr nekin û em xwe şaş nekin. Ti carî şerekî musulmana çê nebûwe ji ber ku ê miqabilî wîna hema Kurd in. Em di wî wextî de em eskerê Farisa bûn. Me herêma Kurdistanê yan coğrafiya Kurdistan me diparast ne ji bo Kurda, me civata Kurd yan jî coğrafiya Kurdistan me diparast ji bo xatirê Faris e. Em di wir de bûne qurban. Em xwe ji bîr nekin vegerin dîrokê xweşik bixwînin. Di eynê weqt de miletê Kurd wextê ku bû musulman cihê xwe di nav musulmantiyê de jî dîtin. Alimê gelekî mezin di nav civaka musulmana de ji Kurda derketin. Kurda qîmetek dît di nav civaka musulmana de. Îro em behsa hedîthên Pêxember eleyhi selatû weselam dikin. Her însanekî musulman bixwaze texessusê bike di ilmê hedîtha Pêxember de eleyhi selatû weselam, bere Ereb bê, bere Tirk bê, bere Faris bê, bere Amazîxî bê, bere çi netewa wî bê, wextê ku bixwaze ilmê hedîtha Pêxember bixwênê, mecbûr e were feqetiyê bike bin destê alimekî Kurd ku navê xwe kurê Selahê Şehrezûrî ye. Selaheddînê Eyyûbî xizmetekî gelekî mezin kiriye bi navê xwe yê kurdewarî. Ew Selaheddînê Eyûbî nehatiye windakirin. Tê bê a Kurdistan çênekiriye ji ber ku hinganê kesî li dewleta netewî nedigere. Exlebê xelkê yanî di wê demê de dewletên malbatî çêdikirin. Fe Selaheddînê Eyûbî wextê ku dewleta xwe yê malbatî ya Eyûbî çêkir, netewa wî Kurd ne haciz bû di nav civaka misilmana de ku bêjin wela evna Kurd e, heqî wî nîne li civata miletê misilman rûnê. Na, bil'ekis îro here seraserî welatên misilmana bigere bi wê cudabûna netewê wana tê meyzênê Selaheddînê Eyûbîyê Kurd cihê îhtiram û qedrê xwe ye. Di eynê weqt de ulemaên Kurda qîmetê xwe dîtin nav civaka misilmana de û ê got vegerê bi dehan û bi sedan alimê Kurd hene ê got qîmetê xwe di nav civaka misilmana de dîtin. Demê ku bi dest van meselê netewî bûwe û belkî evna ne zêdeyî 150 salî ye yanî mirov bi însafê vegerê exlebê kesên ku li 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 miletê Kurd pirsyar kirine ew kesên ku yanî li heq û mafê miletê Kurd gerane ji destpêka ku ev fikra netewî derbas bûwe heta berî yanî 40 salî berî 3 salî berî 50 salî exlebê wê jî şêx û melayê Kurdan e yanî. Yani mirov xweşaç dike demê ku misilmantiyê dijîtiyê wîna dê diyarkirin di hemberê miletê Kurd e. Exlebê kesên ku şor ne ku exleb esasen nînin. Esasen nînin kesên ku şoreş kirine ji bo xatirê heq û maf û miletê Kurd hemî jî şêx û melayên Kurdan e. Ev fikra ku dûrî dînin belkî yanî ava di vî seh salê dawî de derbasî cav civaka Kurd bûye. Fe ji ber vê yekê rastî em muhtacê însafekê ne. Û di nerîna min de jî Mela Yûsif îro dijminê miletê Kurd ez nerîna min de piştgirtiya vê fikrê dike ku yanî misilmantiyê bidê xuyakirin ku dijî miletê Kurd e. Mixabin jî di civata me de hene ku hin kesin ku yanî aqilê wana tê xirandin bi van gotin kêhana û di nav civata me de bela dikin bêyî ku îhtirama dîrokê bigirin, bêyî ku îhtirama piraniya miletê Kurd bikin. Îro em behsa em 40 milyon Kurd dikin, vegerin meyze bikin ew 40 milyon hana yanî exlebê xwe kî ne. Em dijîtiya wa dikin, em dîroka xwe şaş dikin demê ku hûn vegerin 100 salî, 200 salî, 300, 400, 500, 600 salî ew rûmûz yanî em bêjin ew rêberê miletê Kurd ku hûn xwe bi wa dine diyarkirin hemû misilman in. Tê behsa Ehmedê Xanê bike, tê behsa Şêx Seîd bike, tê behsa Qadî Muhammed bike, tê behsa Şêx Mehmûdê Hefî bike, Hefîd bike, tê behsa malbata Berzanî bike û çi navê ku werine meydanê. Tê meyze bike ku serê 99.9 hemû misilman in. Fed nerîna min de îro yanî dijminê miletê Kurd dixwaze ku fikrekê derbasî civata Kurd bike ku bide diyarkirin ku misilmantî dijî we ye ey miletê Kurd û mixabin hin kesê me Kurd hene raştine vê fikra hana raştine vê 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 gotinka hana û di nav civata me de bela dikin bêyî ku îhtirama dê û bavê xwe bigirin ku exlebê wan misilman in, bêyî ku îhtirama civaka me Kurd bikin ku piraniya wana misilman in, bêyî ku îhtirama dîroka Kurd bikin ku civata wana misilman e, di eynê weqt de xizmeta dijmin dike ji bo xatirê dijmin ji xelkê xwe re bide diyarkirin demê ku şerê miletê Kurd bike ji bo xatirê mewqifê xwe şerê xwe dicaha miletê Kurd bixê bin kirasê olê de kirasê cilka îslamiyetê lê bike ji xelkê xwe re dibêje meyze bikin min ji wer negot evna ne misilman in min ji wer negot evna dijî miletê Kurd in. Ji ber vê yekê yanî Mela Yûsif yanî wesîtîk hebû Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî gotinekî wî gelkî meşhûr hebû digo ey miletê Kurd bizanibin ku dijminê te li benda te ye ku tu dijîtiya misilmantiyê bikî. Dijîtiya misilmantiyê mixabin evna fikrekî nû derbasî civaka me bûye misilmantî ji miletê Kurd re qîmet dîtiye û miletê Kurd di biriya misilmantiyê de jî xwe parastiye bere em xwe nexeşmênin vegerne dîrokê. Belê kerem ke Mela Yûsif. Ha şêxê min gotinê te serî ser heq in min evekî bernamekî te sêr kir xwe dişte razî bê di mesela îxanetê de te li televîzyon 24 de şîrove kiribû min aha gotibû yanî ez naxwazim tişt ew bibêjim min gotibû. Heq navê Xwedê yekî xwe heq bibe ew Xwedê her dem zikir dike. Ez bawer dikim Şêx Murşîd Elxeznewî yek ji wan e ku heqê dide bîr yanî bi mera dide bîrkirin û merû jê fêhm bike û bi bîr bîne. Niha ku wexta em li lê dinêrin yanî dijminê Kurd Kurd ji yanî Kurd ji Kurda re Îslam ji Kurda re kirî îxanet, kirî rêya îxanetê. Lewra bi ayetê Kurd kuştî, bi Quranê Kurd kuştî, bi fedwayê Kurd kuştî, yanî bi bi elemê ku tiştê destê wî de. Çawa kirî yanî Îslam ji Kurda re kirî rêya îxanetê. Tu vê dere çawa şîrove dike? Yanî em vê dere yanî em viya bi çi va girê didin? Gelo em çawa bikin îro mesela em bernama çêdikin bi sede însan ji me re ha dibêjin yaw çi îşê we bi re heye hûn qala ew ê ereba dikin bidin rê herin mekê. Kuro ez kurd im ez dawa kurda dikim ku wexta dînê min tune bi şerefa min tune, şerefa min tune bi şexsiyeta min tune, şexsiyeta min tune bi ez tunim. Dêmekî şexsiyet û şerefa min bi baweriya min bise, baweriya min jî dînê min e. Û eger ku wexta ez dînê xwe exlaqê rast ji te ra dibêjim tu çima dijminiya min dikê? Yanî tu çima min dişînî Suîdî Erebîstan? Tu çima ji min yanî tu çima min cuda dikê ji xwe? Viya tu çi awayî şîrove dikê? Ji me re tu dikarî viya heme xêra xwe fire bikê? Xwedê ji te razî be Mela Yûsif. Destpêkê de di nerîna min de ev kes ne însanekî yanî derd û êşa miletê Kurd digerê. Ev însaneke ketiye yanî eger ez hemd yan çi bê hemd ketiye bin seha dijminê miletê Kurd de. Yanî dibê ku însan heye yanî ne girêdayî mîtabê lê dibê ku raştibê wê nefsa wî kar û çekê ku dijminê Kurd bi kar tênê ew jî bi kar tênê bê hemd yanî hinek mixabin bi vî rengî hene. Kekê min, îro em nikarin înkar bikin ku civata me de hin misilman hene yan jî ji bo xatirê em xwe nexeşibin em nebê hin, exlebê dijminê me Kurda yanî misilman in. Em nikarin vê înkar bikin. Lê sual ne di vir de ye. Gelo ev kesê ku misilman e dijminatiya min dike, heqê min dixwe, mafê min nadê min, te'dê li min dike, min birçî dike, sînorê min te'dê lê dike. Suala herî giring di vir de ev e, gelo dînê îslamê karê viyê misilman qebûl dike yan na? Mixabin heta niha em naxwazin em li bersiva wê bigerin. Na, xelas Tirk misilman in demek em ne misilman in. Pismam, madem tu dibêjê me here Siûdî Erebistan, tu dibêjê tu dînê Ereba yî, î çima tu wî heqî didê Tirka? Yanî mixabin ez dixwazim vê bêjim yanî em xwe dixine muxalatekê de. Ew gêncê me Ew ê ku me dibînê û em ne Kurd in, tevlû ku ez fêm nakim jî yanî ê min di mêjiyê xwe de yanî kesên ku pispor in ber vegerine ilmê îctîma, ilmê civakî çi eleqê netew bi olê ketiye. Yanî netewa min Kurd e, netewa min Ereb e, netewa min Faris e, netewa min ey neteweke dî ye. Gelo nabê ez ola xwe biguherim? Yanî madam ol, ol îxtiyara însan e, hilbijartina însan e, hin fikrên, hin mebadiên, dibê ku însan ji xwe re biecibêne, kêfa wî jêr werê. Îro ez kurd im, dibê ku ez fikrekê ji hindê biecibênim. Çi eleqê netewê bi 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 olê ketiye? Lê tev li wê jî. Madam tu dibêjê me, tu dibê win reklamçiyê dînê ereban e. Win zilam û xulam û xidamê miletê ereban e. Suala go yanî em ji we fêm nakin go hûn munaqeda nefsa xwe dikin. Yanî gerek em hemî xizmetkarê ereba bin vî rengê ku tu dibêjî. Em dihnê xwe didinê de û gelek cara ev gotina hana me aniye ziman Mela Yûsif. Dînê Îslamê ne cihê îttîhamê ye. Dînê Îslamê her miletekî cihê xwe tê de dîtiye. Ereb cihê xwe di ola Îslamiyetê de dîtin. Farisa cihê xwe di ola Îslamiyetê de dîtin. Osmanliya û Tirka cihê xwe di netewa di ola Îslamiyetê de dîtin. Em Kurd tenê me nikarîbû em cihê xwe bibînin. Ne ji ber ku olê rê nedaye me. Ji ber ku em ne zîrek bûn, ji ber ku em zeîf bûn, ji ber ku ne tifaqa me heye, ne yekîtiya me heye. Mixabin Mela Yûsif em dîrokê naxwînin. Vegerne dîroka xwe. Vegerne dîroka xwe û nê bibînin demê ku Kurdistan hatiye parçekirin navbeyna van welatên ku îro li meydanê ye û nê bibînin sebebê wêna ku mendûbê me Kurda ew kesê ku nûnertiya me dikirin wana û bi sebebê neyekîtiya wana bi sebebê netifaqa wana wana mafê miletê Kurd winda kiriye. Wa illa her însanek heqî wî hebû ku yanî welatê xwe çê bike. Dînê Îslamê dijî kesî nesekiniye. Eger hûn bêjin dînê Îslamê dînê Ereba ye û zêdeyî Ereba qebûl nake, waqi'ê me yî ser meydanê tekîda cewaba we nake. Ji ber ku em meyze dikin ku Farisa împeratoriyeta wan a şikest, tiştekî wa li dinyayê nema. Di netîce raştina wa bi ola Îslamiyetê dewleta xwe careke dî vegeran û îro sînorê xwe parastin. Miletê Tirk dibê ku ne netew bûn yan jî ne xwedan dewlet bûn, wextê ku hatin û raştine dînê Îslamê, îro yanî ji bilî ku salên ku derbas bûye 400 500 salî hukum kirine, heta îro sînorê xwe parastine. Dêmek wextê ku hûn bêjin dînê Îslamê dînê Ereba ye, gerek cihê Tirka tê de nebe weke te Kurd, gerek cihê Farisa tê de nebe weke te Kurd. Ji ber vê yekê wext ê min di nerîna min de wextê ku mirov li Qur'ana pîroz digerê tê bibînê bil'ekis weke ku cihê miletê Kurd heye dibê ku cihê ti netewê dî nebe. Yanî cografiya Kurdistan yek ji wan cografiyên ku di Qur'ana pîroz de hatiye muqedeskirin, hatiye pîrozkirin. Di meyze dikê di Qur'ana pîroz de wextê ku Xwedê Teala behsa xakên pîroz dike. Xakên pîroz divê cîhana ha de, divê dunya ha de, di Qur'ana pîroz de hatiye girêdan bi sê xaka. Xaka Mekka Mukerrem, xaka Qudsê, xaka Kurdistanê. Di Qur'ana pîroz de nabînê xaka miletê Faris pîroz e. Di Qur'ana pîroz de nabînê xaka miletê Tirk pîroz e. Di Qur'ana pîroz de nabînê xaka miletê Hebeşî pîroz e. Di Qur'ana pîroz de nabînê xaka Amazîxiya pîroz e. Tu nabînê a xaka Ewropiya pîroz e. Tê bibînê ku xaka Kurdistan pîroz e di Qur'ana pîroz de tê bibînê. Demê ku Xwedê Teala li ser zimanê Hezretê Nûh dibêjê, Wequl Rabbî Enzilnî menzilen mubareken we ente xeyrul munzelîn. Lê ji ber ku îro planin hene, ji ber ku îro bernamen hene ku miletê Kurd bidine diyarkirin ku dijminê wana Îslam e ne musulman in, ji bo xatirê ku hin kes hene ne ji rexbeta wa ye, ne ji dilê wa ye, ne ji bercewendiyê wa ye ku civaka me dînê xwe biparêzê, Îro bên mesela hane hemikî diveşêrin. Ji bîr neke Mela Yûsif, tiştekî me bi dînê Îslamê re dijîtî nîne. Bil'eks dînê Îslamê her tim cihê me tê de heye. Ê ku pirsgirêka me bi wa re heye musulman in. Çawa ku îro xwe şaş nekin û vegerine weqaî'ê meydanê. Îro gelek kes hene bên seha ala Kurdistanê zulm û te'decî kirine. Îro gelek kes hene bi navê Kurdistan malê xelkê talan kirine. Îro gelek kes hene bin seha ala Kurdistan te'del namûsa xelkê kirine. Gelo wê ji heqê we bê ku îro em bêjin madam di bin seha Kurdistanê de yan di bin seha navê Kurdistanê de yan di bin seha ala Kurdistanê de hin kesa te'del hinka kiriye dêmek Kurdistan ji me re ne lazim e ji ber ku Kurdistan te'de ye Ala Kurdistanê ji me re ne lazim e ji ber ku bin wê ne alê de tehde lê tê kirin. Nefsa mebde bi Îslamê re ye. Gelek musulman hene mixabin tehde û zulm û cewrê li xelkê dikin û em Kurd jî me zulm û cora xwe ji van musulmana dîtiye. Demê ku em dirajine wê zulmê, wê tehdê, wê cora ku li me kirine em dixine Qur'ana pîroz de, em meyze dikin Qur'ana pîroz, hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam Piştgirtiya me dike, piştgirtiya wana nake. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dê diyarkirin dibê Ez-zulmu zulumatun yewmel qiyame. Zulm, zulumat e roja qiyametê. Ew zulma hana derkeve ji cem Ereba, ji cem Tirka, ji cem Farisa, ji cem Kurda, ji kê derdikeve ew zulm zulumat e roja qiyametê. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku ji hemû misilmanan re dibêje bi wan cudabûna netew û zimanê wan e îmana yekî ji we temam nabe heta ku ew tiştê ku ji xwe re hez dike gerek ji birayê xwe yê misilman re hez bike. Nefsa vê gotina hana Pêxember eleyhî selatû weselam. Îslam tewcîh dike ji Ereba re, ji Farisa re, ji Tirka re, ji we re dê diyarkirin ew tiştê ku hûn ji xwe re dixwazin ku dewleta we hebê, ew tiştê ku hûn ji xwe re dixwazin ku ala we bilind bê, ew tiştê ku hûn dixwazin ji xwe re ku sînorê we parastî bê, eger hûn bixwazin xudanê îmanekî kamil bin, gerek hûn wî tiştî ji birayê xwe yê Kurdî misilman re jî bixwazin. Îro wextê ku misilmanek wêna ji min nexwazê, pirsgirêka min bi wî misilmanî re ye, pirsgirêka min ne bi Îslamê re ye. Pêxember eleyhi selatû weselam demê ku ji sehabî hatiye li cem wîna gotiye ya Resûlê Xwedê eger birakî mî misilman ha birakî mî misilman ya Resûlê Xwedê hat ku mala min talan bike, milkê min talan bike. Pêxember eleyhi selatû weselam jê re gotiye qîma xwe neyêne, bere malê te talan neke, xwe biparêze. Ê got ya Resûlê Xwedê eger vêce şûr li min hilda. Pêxember eleyhi selatû weselam heq daye wî misilman di wecihê wî birayê wî misilman de ku ew jî rajê çekê xwe, şûrê xwe, sîlahê xwe xwe biparêzê. Ê sehabî sual dike dibê ya Resûlê Xwedê eger min ew kuşt dibê di agirê cehnemê de ye û ya Resûlê Xwedê û eger wî ez kuştim Pêxember eleyhi selatû weselam jê re dibêjê tu şehîd î. Demek em xwe şaş nekin, dînê Îslamê tedrîra yek ji van zulm û te'deyê ku li miletê Kurd hatiye kirin, dînê Îslamê ku Qur'ana pîroz e, hedîsên pêxemberin eleyhi selatû weselam û ava ye. Qur'ana pîroz çapkiriye, Qur'ana pîroz ne veşartiye, Qur'ana pîroz ne windaye ji nav xelkê, her yek ji we di malê wî de Qur'ana pîroz heye, ew ê ku di mala wî de jî nîne online derkeve ser Google, seydayê Google, mala Google wê hemikî ji te re bide diyarkirin. Vegerin Qur'ana pîroz ji qab heta qab ji me re li yek ayetê bigerin ku dibê heq û mafê miletê Kurd nîne û gerek miletê Kurd her tim heta roja ku heye gerek xulam û xudamê Ereb û Tirk û Faris e û ey neteweke dî hebê. Hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam tev li ku hedîsên Pêxember hedîsên sehîh hene, hedîsên deîf hene, hedîsên mewdû ku bi derewa jî hatine kirin, kerem kin hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam hemî jî hatine komkirin, hemî jî newinda ne, bi sehîhê xwe ve, bi mewdûê xwe ve, bi deîfê xwe ve û li cem xelkê hemikê peyde dibin û eger li cem te peyde nebin bê zehmet derbas be cem Seyda û Mela Gokil hemikî jî wê ji te re bidê diyarkirin. Kerem ke em li te ne hêviya te ne em jî kurd in wextê go di dînê îslamê de di Qur'ana pîroz de di hedîsên pêxember de eleyhi selatû weselam yek hedîs ez ne behsa deh hedîsa dikim mela Yûsif yek hedîs ji pêxember eleyhi selatû weselam hebê yan jî ayeteke Qur'ana pîroz hebê ku heq û mafê miletê kurd tê de nîne wellahî ji me xayîntir nîne ku em di vî dînî de berdewam bikin. Gerek em terka vî dînî ha bikin. Eger însaf me re heye, eger wicdan me re heye, eger em herîs in ser netewa xwe, eger em herîs in ser miletê xwe, însaf vê dibêjê me. Welatparêzî vê dibêjê me. Dibê ev şaşika hana, eva ku temsîla Quranê dike û hedîsên pêxember dike û di Quranê de û di hedîsê de dijî miletê Kurd e, wellahî cihê me tê de nîne. Gerek ev şaşika han bavêjin, şixulê me jê pêr nîne. Lê mirov gerek munsif bê. Vegerin û va em li benda we ne û heta roja qiyametê jî mê li benda we bin û hûn yek ayetê nabînin, hûn yek hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam nabînin ku dijî miletê Kurd e. Lê mixabin hûn ê karê xelkê ji me re peyde bikin. Hûn ê bêjin wela murşid wilo kir, wela mela Yûsif wilo kir. Ez eynê weqt dikarim bersiva te bidim. Ew partiya te got pê behwermendî, got îtîbar dikê partiya welatparêza ye, ez musteid im bi dehên şaşiye bin wî navê hay pîroz got te îman pê aniye got xirabî kiriye. Mana wê ne ew partiya te xerabe ye? Mixabin. Şêxê min te viya yanî viya anî hat ziman Xwedê ji te razî be Xwedî îmana te kamil ke yanî te tiştekî 100% bi îspat ji me re viya got. Musulmana yanî yê yê xwe musulman dihesibînin wan heqaret li Kurda kirî û emrê dînê Xwedê yanî dînê Îslamê jî emr kirî Kurda ku Kurd xwe biparêzin. Gelo yanî ev ya li ser me ferzekî demekî ev parastina dijê vî zilmê hanê li ser me Ferz û mecbûrî ye ne îtîfaqî di nava Kurda de heye. Gelo em îro çawa bikin ku xwe ji wî xilas bikin? Yanî dîn ne dijminê me ye, evan misilmana dirêjî dijminê me ye, evana ne misilman in ku zaten misilman bin hiqûq û heq li cem wan henin. Ku li boyê dijê vana bibim yek em çawa bikin? Lazim tê em em rêkî çawa bikin ku me îspat kur dîn dî dijminê me nine lê em van vana em kirine dijminê dîn em çawa dikarin ji vî tengasiya hanê an jî ji vî şaşîtiya hanê xwe xilas bikin û li ser rêkî rast bi hev re bimeşin em ew çi çi pêwîst e ji bo wî? Mela Yûsif em ne dijminê dîn in. Em serbilind in bi ola xwe ve û bi dînê xwe ve ku dînê Îslamê ye. Û elhemd û şikir ji Xweda re ku em misilman in û ya Rabbî me qebûl bike ji ummeta xatimê enbiyaa Muhammed aleyhî selatû weselam. Miletê me piraniya xwe bi divê behweriya ha de ye. Meyze bikin li her çar parçê Kurdistanê exlebê miletê me di rex birayê me Êzîdî de hene, di rex birayê me Zeredeştî hene, dibê ku hin miletê me hebe behweriya wan bi Xweda ne lê piraniya miletê me miletekî misilman e, behweriya wê ne bi vî Xwedayî tê, bi vî pêxemberî tê, serbilind e bi întisaba xwe ji vî dînê hare. Bersiveke gelekî Hasan Mela Yûsif. Her yekî ku cihê xwe di miletê nav dînê Îslamê de nabînê. Her yekî ku dibînê dînê Îslamê têra wî na nakê. Her yekî ku dibînê ku bi darê zorê bûwe misilman oxira te ya xêrê bê. Oxir bê ji te re, oxir bê. Ke ji me nîzîkî te jî nabê, oxir bê ji te re. Dînê Îslamê bi çûna te piçûk nabê. Dînê Îslamê îro nîzî du milyar însan ser vî kewnê hane. Bi 40 milyon Kurdê te ku hemî derkevin dînê Îslamê xira nabê Mela Yûsif. Yanî mirov em xwe şaş nekin. Nizanim em çima em vê dijminatiya ha dikin. Em îro li tesamuhê digerin. Em dibê heta ew olên ku biçûk in di nav me de gerek em heq bidine wana ku jiyana xwe bikin li gorî ola ku li ser in. Mixabin tê êvêce ew piraniya miletê te ê ku xudanê behweriyê ye win wa tesfîh dikin, win wa bê bê netew dikin, win wana xayin dikin. Ev na karekî di nerîna min de karê dijminê miletê Kurd e. Di eynê weqt de Mela Yûsif em dîroka xwe naxwênin. Vegerin dîroka xwe. Sebebê ku win nebûne xudan dewlet û ez jî bi we re yanî bes uslûbê xîtabê ye. Ne sebebê û sedemê ku em nebûne dewlet, sebebê ku Kurdistan wek welatê xelkê çênebûwe, sebebê reîsî hin esbabên dî başqa hene. Sebeb û sedemê reîsî ku axa û muxtar û ev kesên ku biryara civakê miletê Kurd didan ne ji ber cewendiyê wa bû ku xwe ji hevdû re bitewênin, ne ji ber cewendiyê wa bû û vegerine dîroka xwe bi însaf bixwînin. Mixabin heta ku em dîroka xwe bi rengekî rast nexwînin netîca ku em didin jî wê şaş bê danîn. Ji ber vê yekê riya rast ku mirov vegerê ku jiyana xwe û dîroka xwe bi rengekî rast bixwînê heta ku tu bigihê netîca rast û ew netîca te yî rast jî ewa ku înşeallah hûn ê gihinê de seyda û mela û rêberê te berî ji te re gotine. Berê ji te re gotine ku sebebê wê na ne tifaqa we bû. Berê wê na ji te re gotine Seydayê Ehmedê Xanî xweşkayî berî 400 salî ji we re daye diyarkirin ku sebebê ku îro miletê Kurd di bin desta de ye, sebebê wê ew e ne yekîtiya wan, ne mehebeta wan, ne tifaqa we musteid in qurbaniyê bidê ji bo xeyrî xwe, lê wextê ku kete Kurd miqabilî Kurd e nikarê xwe ji birayê xwe re bitewêne. Ji ber vê yekê Ehmedê Xanê digot, digot eger ew tifaq û ew mehebet, ew yekîtî, ew biratî di nav civaka Kurda de çêbûba û ji ber ku Kurd cihekî gelekî mezin di nav civaka Îslamê de dîtibûn, digot Ereb û Ecem wê ji Kurda re bûbane xulam. Çima ev gotin got? Ji ber ku zanîbû ku dînê Îslamê cihê miletê Kurd tê de heye wek baqa netewê hane. Jê zêdetir ku seyda û alim û melayên Kurd gelekî zîrek bûn di ilmê Îslamê de. Ji ber wê yekê Seydayê Ehmedê Xanî digot, digot eger îtfaqa me hebe, yekîtiya me hebe wê Ereb û Ecem wê ji me re bûbane xulam. Bi sebebê ku ew yekîtî nebû, bi sebebê ku ew tifaq nebû û bi sebebê ku heta niha jî em bi deva dibêjin yekîtî û tifaq û biratî û em barê xwe tavêjine rexekî dî de heta vê deqê em xulamê ereban e, em xulamê farisan e, em xulamê tirkan e, em xulamê her yekî li meydanê ne. Çima? Sebebê wê ne yekîtî û tifaq heye. Ez naxwazim yanî mirov xwe şaş bike. Eger dîrok bi we zehmet e hûn lê vegerin, vegerine jiyana ku îro hûn tê de ne, li Bakurê Kurdistan, li Başûrê Kurdistan, li Rojhilatê Kurdistan, Rojavayê Kurdistan. Pirsgirêka me Kurda ne pirsgirêkekî çek e, ne pirsgirêkekî siyasî ye, ne pirsgirêkekî ebeden feqet ew bercewendî û mesalihê ku di nabeyna ehzab û partiyên me Kurda de ne, hêştiye ku bibe sebebê neyekîtî û tifaqa miletê Kurd. Xwe şaş bikin û bêjin bê ne rast e. Îro vegerin li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê. Meyze bikin pirsgirêka me yî herî esasî bi naveroka vê musîbeta ku em tê de ne, ji ber ku ev kesê ku îro rêbertiya miletê Kurd dikin, ev ji bo xatirê bercewendiyê xwe, ji bo xatirê mesalihê xwe agirê netfaqê heta vê deqê hil dikin di nav civaka Kurd de. Şêrê min banga te ji bo wan çi ye? Lewra me te pir aciz kir zaten îro bi rastî jî tu westiya bû me te li cîkê dinê godarî kir xwedê ji te razî bê. Niha hinek heval aha gotî gotî şêx re em ji şêx rica dikin ku ev şerê navbera pkk û KDP de bê sikinandin banga wan çi ye û xebata we ji bo yekîtiya miletê Kurd çi ye? Lewra di medyayê de em dinêrin we dersê heqîqetê, rêya heqîqetê dest pê kirî. Yanî armanca we çi ye? Hûn dixwazin bi vî awayê gelo yekîtiya Kurd yanî dikarin bibin xwediyê sozekî li vê dera jî an na? Dikarin ji me re ha bi kurtî viya binixînin û em te zêde eciz nekin. Yanî îro ev tiştê ku çê dibe di navbeyna yanî va her du hêzên me Kurd e ku hêzên herî mezin in di nav civaka me Kurdistanî de cihê daxê ye, cihê mixabiniyê ye ku yanî ev agirê hana tê hilkirin û wek ku niha min berî niha anî ziman ev agir ne îro tê hilkirin berî jî niha tê hilkirin û va îro jî em yanî asarê wê dibînin û tirsa me heye ku roja ku werê jî rastî ê min bi xwe di wê tirsê de me. Ez di wê tirsê de me ku ev fursetên zêrîn bi taybet îro li Başûr û Rojavayê Kurdistanê fursetên zêrîn di nav destê me miletê Kurd de hene, ez tirsim ku ev fursetê hane ji nav destê me winda bibin, êdî nebêjin ji ber misilmantiyê bû. Êdî ji ber nebêjin ji ber ku wela hêzê muxalefeta Sûrî yan jî Şîeyên Iraqê yan hikûmeta Bexda yan jî hikûmeta Şamê yan jî wela Emrîka û Rûsya û Îsraîl nehiştin ku bibine dewlet. Win nehiştin ku bibine dewlet. Ev her du yanî hêzên ku îro li ber hevdu sekinîne hêvîdar im ji Xwedayê mezin yanî belkî dî camê re qebûl nakin ku niha ez bêjim ez ji wan re dua bikim ez bê ya Rebî aqilekî baş bide wan e belkî camê re vê duayê min jî qebûl nakin. Camê re dibêjin dibê ji xwe aqilê me yanî ê herî gihiştiye yanî heta vî duayê jî min qebûl nakin. Yanî niha ez bêjim ya Rebî yanî aqilekî baş bide her dika ku karibin biratiya xwe bikin, karibin tifaqa xwe bikin, karibin xwîna vî mirovê Kurd yanî xeta sor bibînin. Heta ev diayê min wê ne cihê razîkirin bibêjem wan e. Ji ber vê yekê îro her tim jî ez dibêjim rastî. Em gerek murahenê bikin ser milet. Miletê me gerek şiyar bê. Ez hişkere bêjim, ê di xeyîdê jî ber bixeydê û ê ku di razî bê jî bere razî bê. Cemaetê Başûrê Kurdistanê dixeyîdin bere bixeydin. Cemaetê pkk dixeyîdin bere bixeydin. Cemaetê Berzanî dixeyîdin bere bixeydin. Er xwînek bê rijandin bi destê kê yekî ji wa bê ji me re nebêjin ji bo xatirê tifaqa Kurd bû. Welleh, tille, bille ji bo bercewendiyê wey şexsî bû. Her xwînek bê rijandin di sukra we de ye. We xayîntî li miletê Kurd kir roja ku her xwînek bê herikandin. Ji ber vê yekê em hêvîdar in ku Xwedê Teala yanî înşallah alîkar bê jî bi we re ku hûn karibin bigine wê tifaqê. Lê roja ku fîşekek ji her yekî ji we derkevê, bikevê sînga her yekî Kurd de, biçûk bê mezin bê, kurê axa bê kurê gavana bê, win sûcdar in, win gunehkar in bi vê fîşeka hatî. Ez û we jî em kesê ku em şuxulekî me nemaye bijî û bijî û em ji hev re çapka didin. Em alîkar in bi vî agirê ha re. Her yekî ji me re ji terefê xwe re çapka didê û bijîtiyê lê didê. Ev gunehkar in, em sûcdar in ji ber ku em dibine alîkar bi van kesa re. Ji bîr neke Mela Yûsif. Di Qur'ana pîroz de. Xwedê Teala ji me re diyayê diyarkirin çawa zalim têne çêkirin. Ji bîr nekin yanî zalim ne go wela ji zikê diya xwe derdikevin wilo zalim in diktator in na na ew jî weke mû te ne. Yanî rehma Xwedê li Şêx Meşûq bê carê ji me re digot digo law yanî yanî em nizanin eger em dewsa wa de be yanî lafzê wî bi qamişlokî digot digot dibê go me serê xelkê ziwatî qusandibe. Fe elhamdulillah Xwedê Teala em parastine ku em ne bi dewsa wa de ne yanî. Lê ku em bi dewsa wa de bin dibê ku me ji wa xerabtir kiriba. Yanî ev ne bere li mêjiyê me bê ne ku em xwe ji xelkê çêtir dibînin. Lê kesê ku dibê diktator, kesê ku dibê zalim ne ku ji zikê dayika xwe derdikevê wilo hema zalim derdikevê. Na na ew jî wek her yekî ji me ye hezkirina sultê destê wî de ye, hezkirina pera dilê wî de ye, hezkirina ku rêberê xelkê be di dilê wî de ye, hezkirina ku xelk hurmeta wî bigire di civatê de. Qur'ana pîroz de Xwedê Teala ji me re nimûnekê tênê çawa zalim têne çêkirin di şexsiyeta Firewn de. Firewn ew jî wek her yekî ji me bû. Ew jî kurê malekê bû, kurê malbatekê bû, kêfa wî ji pera re dihat, kêfa wî ji sultê re dihat, kêfa wî dihat ku rêbertiya civakê bike, kêfa wî dihat ku xelk jê re xulamtiyê bike. Wek her yekî ji me. Ka ji min re nebêje hij pera nakim. Îmamê Elî dibêje dibê ew kesê ku bit hij pera nakim dibê udduhu min el mecanîn bê wî ji nav dîna bijmêrin. Bere kes xwe wilo paqij nebîne û nebê ez hij pera nakim û ji hij sultê nakim. Em heme hijê dikin pismam xwe şaşomaşo nekin. Firewn roja ku bû serokê ehlê Misrê hez dikir ku bibe diktator lê ji civata xwe newêrîbû. Ev vê gotinê Mela Yûsif tênima ziman çawa dewra min û te û kesê ku li me guhdar dikin, kesên ku endamê van partiyê me yî Kurd in, çawa rola wa heye. Bere rola xwe ji bîr nekin, nebêjin wela me em pepûk in, em feqîr in, me em çi bi destê me ve tê, em karin ji wan re dua bikin. Teban duayê te ed'eful îman e. Bes wextê ku tê derdikeve meydanê û tê wan biryarê wa yî şaş tenfîz nakê, awa tu bi erkê xwe dirabê. Pepê Qur'ana pîroz de wextê ku behsa Firewn dike dibê Firewn dixwest ku bibe diktator bes newêrîbû. Ji ber civaka xwe newêrîbû. Kete serê wî de ku ka ez civatê kom bikim û ez meyzêkim, tecrûbe bikim, bi erebî jê re tê gotin ez ces nabd bikim ka gelo ev kesê hana hazir in ku min ser xwe de qebûl bikin. Ayeta Qur'ana pîroz vê dibêje, Divê miletê xwe kom kir û ji wan re got, La a'lemu lekum min ilahin ğeyrî, Miletê min, dostê min, cemaetê min, ez Xweda ji we re li gorî zanebûna xwe ji xwe pê ve nabînim. Ehlê me yî tefsîrê vê dibêjin dibê ev gotin çima got? Yanî Firewn nabê ez Xweda me. Dibê li gorî zanebûna min, li gorî ilmê min, li gorî merîfeta min ez Xweda ji we re ji xwe pê ve nabînim. Dibê Firewn ev gotin got, eger yekî weke Mela Yûsif zîrek bê di nav civatê de bêje Firewn qîma me nayê, tu rêberê me yî, tu melikê me yî, tu serokê me yî, lê Xweda ya qisûrê efû ke wela ev ne qalind e. Xweda, Xwedakî dî heye, Xwedayê me û te ye. Di gohinganê wê jêr gotibe, qisûrê efû ke wela min nizanîbû. Di fikra min de got ez Xweda me. Lê madam Xwedakî dî heye, ez jî weke we. Lê wextê got dît, melayên civakê, karkerên civakê, muhendisê civakê, evûqatê civakê, textorê civakê, her tiştê civakê serê xwe tewandin û yek gotin ji wa derneket wek gonha gelek cara çêdibê şer di navbeyna va her du partiyê ha de û em xwe ker dikin û em dibê îşê me pê nîne û madam zarokê me ne nav wa de ne korî ma zarokê xelkê kir hinganê Firewn gotina xwe talî got bisekinin ne got Xweda li gorî zanebûna min ji we re ji min pê ve nîne got na na got ana rabbukumul e'la ji xwe Xwedayê herî mezin Ez im. Ha ev na Mela Yûsif ji me re dê diyarkirin nimûneke di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala di dê diyarkirin çawa zalim dibine zalim. Zalim ne ji zikê dayika xwe derdikevin zalim. Zalim bi destê mû te dibine zalim. Diktator ne ji go ji zikê dayika xwe derdikevin diktator. Diktator ez û te wa çêdikin. Ev kesê go li ser sukra miletê Kurd bercewendiyê xwe dimeşênin, ez û te wê planê dinê de, ez û te wê rêyê di dinê de, ez û te bi wê sukûta xwe, bi wê çavgirtina xwe, bi wê sukra tewandî, ez û te em û alîkarî wî ne. Şêxê me em çawa bikin îcar vî vî însanê anê banga te çi ye ji civata Kurd re eyer ku te fêm bikin bi rastî jî te tiştê ê pê muhim û ê pê pîroz got di nav me de hinek seyda hene hinek heval hene giz dîsa vî gotina hanê dibê Dibê yekîtiya miletê Kurd barekî ser pişta alimê Kurd e. Lazim tê alimê Kurd di vê dera de hewldanekî mezin bide. Wî ew jî çawa çêdibe ew jî Xwedê dizane ya te çawa got te got wele daê me bîle qebûl nakin. Tu viya çawa dikarî ji me re ha bi kurtayî şîrove Mala Yûsif, Mala Yûsif îro dijmin kar dike, xizmet dike ku miletê Kurd berdê hevdû. Dijmin xizmet dike, kar dike ku miletê Kurd bike hemberê Îslamê. Îslam ne diddê Kurda ye. Em Kurd diddê hevdû ne. Û ez ne ku ez niha bi keramet diaxivim yanî bi mucîzata diaxivim. Ez di wê behweriyê de me. Ku fîşek hate berdan di nabeyna va her du partiya de û ya Rabbî ez şaş bim. Ya Rabbî înşeallah wilo nebê. Ya Rabbî xwîna miletê Kurd biparêze. Ya Rabbî aqilekî bide va her du partiya ku xwîna miletê Kurd biparêzin. Ya Rabbî ez şaş bim. Ya Rabbî ez wir de şaş bim. Lê eger xwîna miletê Kurd hate herkandin tê meyze bike ku bi sedan malbat û keç û xortê Kurda wê rajne çek û xwîna hevdû herikênin bi navê welatparêziyê û xayintiyê de yek yekî dî xayin dike û ez ê welatê welatparêz im. Ji ber vê yekê banga min ev e, ev kesê ku rêbertiya van hizba dikin, çi li Başûrê Kurdistanê bin, çi li Bakurê Kurdistanê bin, çi Rojava bin, çi li Rojhilat bin, însan in, beşer in, weke mû te ne, me ji derve neanîne, kurê civaka Kurdan e. Ji ber vê yekê dibê ku gelek caran nefsa wa li berjewendiyê wa jî digerê. Win şiyar bin wek miletê Kurd, Keçê we, zarokê we gerek win li wan miqate bin, demê ku win bibînin xwîna miletê Kurd wê ê herikandin, wacibê her yekî ji we ye ku win ji pişta wan partiya xwe bidine alî bera ew zarokê xwe herin wê şerî bikin. Mixabin dawî de jî ew zarokê xwe parastîne ê ku dibine yanî weqûda vî şerê ha de zarokê feqîr û belengaza de ne. Ev banga min ji milet re ye, demê ku hûn bibînin ev partî bin yan xeyrî wa bin, xizmeta miletê Kurd dikin, çavgirtî bidine dûv riya wan e. Demê ku we meyze kir, dijmina ji we re çêdikin, di nav civaka Kurd de dixwazin xwînê biherikênin, ev wacibek e, dikeve sukra me de, dikeve yanî milê me de ku em xwe ji pişta van kesa bidine alî. Di eynê weqt de Seyda û melayê me yê Kurda îro erkek û wacibekî dî gelekî mezin dikeve sukra wa de. Mixabin di van 40 salên dawî de Mela Yûsif netîca hin partiyên ku hatin bi fikrê ku tê de bûn rast, çep, deverê ku tê de bûn mixabin di nav civaka me de çandin ku îslam dijîtiya we dike. Û ev ne henekê xwe bi me kirin, ne rastî kirin. Ji ber vê yekê ji seyda û melayê me tê xwestin ku îro karê xwe daha zêdetir bikin ku ji civaka xwe re bidine diyarkirin ku misilmantî li pişta heq û mafê we ye, misilmantî ne dijî we ye. Ji ber vê yekê me di Weqfa Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî wek ku te îşaret kir, ev seyda û melayên ku bi me re xizmet dikin, em hewl didin yanî ku em miletê xwe bidine naskirin, Di heqîqeta vê mesela ha de dibê ku karê me biçûk bê, dibê ku karê me zeîf bê, lê em em narûnin ji ber ku karê me biçûk e. Em narûnin ji ber ku karê me zeîf e. Bi wê biçûkbûna karê xwe, bi wê bi wê zeîfbûna karê xwe em ê erkê xwe bikin ji bo xatirê ku em gerdena xwe tîcaha Xwedayê xwe de azad bikin. Me'zireten ila Rabbikum. Ji bo xatirê ku em roja qiyametê bi rûkî spî her re cem Xwedayê xwe em bê ya Rabbî li gorî wa îmkanatê ku me re hebûn ew îmkanê hane me bi kar anîn ji bo riya heqiyê. Şêxê min Xwedê ji te razî be wela ana nêzîkî 500 û çend însan te godarî dike sadece bi zindî lê aliyê dinê sadece eweke rûpelek de ez wî dibînim rûpelê dinê de nabînim lewra me ê pêciya de parve kirî Ez dixwazim, ez naxwazim te zêde aciz jî bikim, bi rastî jî em vî kelîma xwe dîsa dubare dikim, bira temaşevan jî qisûrê me mêze nekin. Min got alim wekî kanî nin, hinek kanî henin tu dixwe naxwe têr nabe. Xwedê ji te razî be tu yek ji wan e ku merî te guhdarî dike, merî dixwaze te guhdarî bike. Em naxwazin te zêde eciz bikin lê em dixwazin bi rastî jî ev însanê ku aqasa ana li benda te nin, gotinê te lewre demekê ev însan ana daxwazekî wan ji te heye. Yanî 500 însan, 600 însan bîleseve natin vira. Yanî dixwaze ku Doktor Şêx Murşîd El Xeznewî ka bibêje rê çi ye, gelo ev em çawa xilas dibin, banga wî çi ye, ez bawer dikim daxwazê gişta jî bi wî awayê çiqa ku yê dijê me derkeve jî lê sedî nodê wî bi vî awayê hezkirina xwe bi wî awayê jî tînin ziman. Ez dixwazim tu gotinê xwe yê dawî bîne û em te zêde eciz jî nekin, Xwedê ji te razî be ku Xwedê tana xêra te qebûl ke te em neşkênan û tu bû nîvanê me. Belê em te guhdarî dikin şêxê me. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif yanî te ew pesnê godan yanî ji ne layiqî me ye em biçûktir in ji wî wesfî Xwedê Teala me baştir bike yanî ji wî wesfê ku hûn dibêjin û em li gorî husn û zennê bin înşallah. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin jî ku wan kêmasî û eybê ku hûn nas nakin Xwedê Teala me bidê efûkirin û starkirin jî înşallah. Mela Yûsif yanî ê min ez menhecê xwe hişkere dibêjim. Em ne bedîlê partiya ne. Û em nehatine hizbekî siyasî dirust bikin û em nehatine ku em partiyên Kurda bidine alî û em li cihê wan rûnin, şûna wana rûnin. Na, na. Em karê xwe dibînin, em wacibê xwe dibînin, demê ku ev partiyên ku îro li meydanê ne, wextê ku xizmetê dikin, herîs in li ser xwîna miletê Kurd û me nakine dijminên dînê me, em xulamtiya wan partiya dikin. Ti pirsgirêka me nîne. Em piştgirtiya wan partiya dikin. Navê wana çi bê jî bere ew bê. Ji me re ne nav girîng e û ji me re ne şexs girîng e. Ji me re ew bêngeh girîng in. Ew kesê ku xizmeta netewa me bike û dînê me nake sebebê dijminatiyê û feslê, ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz dibêje La yenhakumullahu anillezîne lem yuqatîlûkum fiddînî ve lem yuxricûkum min diyarîkum en teberrûhum ve tuqsitû îleyhim. Lê demê ku em bibînin Partîk bê yan şexsek bê yan grûpek bê yan cemaetek bê, dijî va herdu bingihê me çi netewa me çi ola me xizmetê bike ku wa bidê erdê wan bişkênê, em mecbûr in ji erkê û wacîbatê ku dikevine sukra me de ku em dengê xwe bilind bikin, em ji wan kesa re bêjin win şaş dimeşin, win rêka xelet de diçin, win Te'dêl vî miletî dikin, win zulmê dikin, win dibine alîkar ku win fitnê derbasî vê civaka ha bikin. Ev erk û wacibê xwe min dibînin. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku em karibin yanî em wê xizmetê bikin, em îdîaa heqa mutleq jî nakin ji ber ku em beşer in. Madam em beşer in li gorî aqilê ku zanebûna ku em tê de ne divê ku em cuda cuda bin lê bingeh ne esasî hene, bingeha me esasî Qur'ana pîroz e, hedîsa pêxember e, Kurdistan e, em li ser vê her sê bingeha xizmet dikin û em li gorî wêna înşeallah dimeşin û ya Rabbî me bide efûkirin di wan kêmasiyên ku em dikevnê de. Şêxê min Xwedê ji te razî be, Xwedê Teala ilmê te zêde ke înşallahu teala. Hinek însanê bawer dikim tirk in, ez bi tirkî destûra te hebe di tirkî du kelîma bibêjim. Lewra destpêkê de wan di tirkî nivîsandibû û ana bi tirkî jî vekirî xiber didin. Ez bawer dikim kurd in ama bi tirkî dinivîsînin. Ecem Binay, Murat nizanim çi bû, bakın ben size şunu söylüyorum. Yani zaten yorumlarınızla ne kadar karaktersiz ve ne kadar kişiliksiz ve ne kadar değişik mahlukatlar olduğunuz ispatlıdır. Eğer bir insanın hakkı, bir insanın hukuku, bir hukuku, bir insanın dili ve bir insanın varlığı, bir toplumun varlığını inkar edecek kadar aşağılayıcı mahluklar iseniz zaten bizi dinlemenize bir gerek yoktur. Bizim burada anlatmak istediğimiz, dile getirmek istediğimiz sadece İslam'ın insanlara düşman olan bir din olmadığını, İslam'da herkesin hakkı, hukuku olduğu gibi Kürtlerin de bu hak ve hukuka sahip olduğunu dile getirmeye çalıştık. Şimdi bunu özellikle de şu şekilde belirtmek istiyorum. Yani başka kimliklere bölünüp bu terbiyesizliği yapmanız, burayı provoke etmenizin yani sizi kale alacak kadar. Sizin gibi insanlar olmadığımızı bilin. Ha demek ki bir konuda %100 eminiz. Elhamdülillah. Eğer siz bu kadar çıldırmışsanız, siz bu kadar kafayı yiyecek duruma gelmişseniz o zaman biz başarmışız. Başarmak için ilk adımımızı atmışız en azından. Ha birleşmek için ilk adımımızı atmışsanız eğer birleşmemiz sizi bu kadar çıldırtıyorsa demek ki bizim varlığımız sizin tamamen yok olmasına sebep olacaktır ve inşallah Teala Rabbim Hak Teala bunu bize nasip edecektir. Şêxê qisûrê mesele kir ew mecbûr bûm wî bi Tirkî hevek tişt got belê em Xwedê ji Erê bes te dît niha yanî te dît em ne dijî zimanan e Mela Yûsef û ji xwe giring e mirov her zimanekî bi kar bêne yanî lê heş xwe hebe niha hine wê bêjne te ah meyze kir yanî em berî saetekê em xulamê ereba bûn û wê niha te bikine xulamê tirkan vêce şiyar be. Ji ber ku hin kesê me hene bi wî rengê mehdûd in naxwazî em dengê xwe bigihênin yanî ji bedila ku bêjî eferim ji te re di zimanê erebî bi kar bêne zimanê tirkî bi kar bêne û xweska ku zimanên başqe jî ku me re hebe ku me karîbî em wî dengî bigihênin niha wê bêjê ha hûn hatine bi zimanê dî daxivin feşiyar be em berî saetekê tohma ku li ser me bû ku em xulamê ereba bûn tohma talî ez dibêjim belkî em derkevin ku em xulamê mîtan e. Xwedê ji te razî be şêxê min Xwedê îmana te kamil ke înşallah û teala me te aciz kir anî hat heqê xwe li me helal bike Xwedê teala ji we razî be înşallah û teala gelê birayê ezîz hevalê bi rûmet me îro şêx guhdarî kir bi rastî jî tiştê ê pê mihûm û ê pê girîng ji me re got înşallah û teala me ji gotinê wî û heqîqeta wî tiştekî fêm kirî înşallah û teala ku em ê vir şûnda dîsa jî wî aciz bikin û sewalê ku em jê dixwazin hîn bibin em ê jê hîn bibin ku ew ê Te heqîqeta wî fêm kirî wê revayê me bike, lewra ew jî barekî ser milê wî ye, barê wî giran e jî bira qisûrê me mêze neke. Şêxê min gotinê xwe yê dawî, gotinê xwe yê dawî, selamê xwe bibêje û Spas bo te û spas bo dost û hevalên ku li me guhdar dikirin yanî em hêvîdar in ku me karîbû em hinekî xizmeta wa jî bikin yanî di dawî de em yanî ji xwe mê karê xwe bikin, ji xwe mê se'ya xwe bikin, ew tiştê ku li ser milê me ye ji xwe mê pê rabin înşallah. Lê di eynê weqt de jî dua dikin ji Xwedayê mezin ku ya Rabbî yanî vî miletî biparêze, ya Rabbî yanî gelek plan û tiştên fetlenokên xirab ji vî miletî re têne hazir kirin, çi ji dijminê miletê Kurd bê, çi ji zarokê vî miletî bin ku yanî hatine xirandin yan jî ber bercewendî ne. Ya Rabbî hifza vî miletî bike. Dua dikin jî di eynê weqt de ya Rabbî her yekî ku yanî alîkar bi vî miletê hare, qencîkê bi vî miletê hare bike, ya Rabbî alîkar be pê re, ya Rabbî piştgirtiya wî bike, ya Rabbî destî wî bigire û ya Rabbî her yekî jî ku bixwaze tehdekî li vî miletî bike, bere şêxê Kurda bê, bere dijminê Kurda bê, ya Rabbî planî wî lê vegirêne, ya yê Rabbî destî wî bişkêne, ya Rabbî wî planî li serî wî û zarokî wî û malbata wî vegirêne înşeallah. Em karin vî duayê bikin û înşeallah hêviya ku yanî bêguman em di wê înanê de ne, em di wê behweriyê de ne ku rojek ê wê ev miletê hana serbilind, azad wê jiyan bike. Lê em wê duayê de jî ne ya Rabbî yanî eger tu çavê me jî ronî bike di heyatê de em jî wê roja xweş bibînin, wê roja serxwebûnê em bibînin, em ê ji te memnûn in bin ya Reb. Lê em di wê behweriyê de ne eger me nedît Zarwê me, neviyê me mutleqa wê bibînin, lê em dua ji xwe re dikin, bê ya Rabbî me mehrûm neke ji wê dîtinê înşeallah. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif. Dibêjin, em dibêjin eyer bi gotina me ana hinekî wî bi rastî jî dîn bûnin, har bûnin, kelîmê wer bê ew dibê, demekî ev gavavtina me eyer ku wan dîn kirî, Yanî 100% demekî em bi ser ketinin. Eger em hevek jî pêş de hebin ew dîn bibin ew ê serê xwe bixwin û ew ê bi xwe bi xwe ji me dûr bikevin. Mela Yûsif, Mela Yûsif, Mela Yûsif di tecrûbê de yanî mixabin her tim em wan sixêf û wan xebera dikin, his dikin yanî. Gelek kes hene nerazî ne ku em miletê xwe şiyar bikin, em ola wî rast jê re bêjin yanî. Ew dixwaze ku em xwe bihelênin, ew dixwaze ku yanî em bê ol bimênin, ew dixwaze em bê exlaq bimênin. Ji ber wê yekê wextê ku dibînê ku em xizmetekê dikin, em karekî dikin, em miletê xwe didine naskirin bi ola wî, bi netewa wî ve, ne li bercewendî wî tê, ne ji mesalihê wî tê. Ji ber wê yekê wê xebera bike me û wê bêje me hûn reklamçiyê dînê ereban e, hûn xulamê ereban e, hûn xulamê tirkan e, hûn mît in, hûn emîl in, hûn xayîn in. Van gotina hemika jî wê ji me re bêje û berî niha jî ji me re gotina û me guhdar kiriye. Li ser nesekine, berdewam be, ser guhê xwe ve bavêje. Îmamekî me gelekî mezin heye, navî wî Îmamê Şafiî ye, ku exlebê miletê Kurd ser mezhebî wî ne, cewabeke gelekî xweş didê, dibê, Îza netaqe sefîhu fela tucibhu fexeyrun min îcabetihi sukûtu, Dê mirovê sefîh eger xeberek kir, egerek gotinek kir, dibê bersiva wîna nede, bersiva herî paş Goti sukûtê bike ku ew di hindir wê xwe de bibe ecê. Yanî ew niha sixêfa dike me ku bêjê me win reklamçiyê dînê ereban e ew li bendê ye ku em cewaba wî bidin, redfi'lekê ji me derxê. Na pisman bere tu di wê beecandina xwe de bimênê. Îmamê Şafiî di şi'reke xwedî de dibêjê, dibê Lew enne kulle kelbin ewa elqemtuhu heceran le asbahel heceru bi dînarî. Eger her seyek Min raşte kevirekî ewt ewt kir, min raşte kevirek milê da, ez ê wê rojekî êm ku ew kevir jî wê bi qîmet bibin, wê bine bi dînarekî. Li van kesa guhdar neke, ev însan in, ne xizmeta wa heye, ne planê wa heye ji miletê wa re, di eynê weqt de îro ez derkevim yan xeyrî min derkevê, wezîfa wî ne ew e ku kelema deynê pîşiya me. Lê guhdar neke, bi tirkî tenha got, hûn dê çi te bi tirkî diaxivî te digot boş ver. Derbas ke. Xwedê ji te razî be Şêxê min, selam û hurmet dikin ji te re. Tu bi xêr hat ser serê me, ser çavê me re dîsa hat. Gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet, me îro Şêx bi rastî ji eciz kir, em saetek jî derbas bûn. Em ji we re dibêjin, hûn bimînin bi xêr û xweşiyê de. Esselamû aleykum we rehmetullah we berekatuhu.